رێخستنا شامێ li dijî revandina dorstin rawestiye. Rêxistina Şamê ya Alpartî bi taxa zorava ji bo şermezarkirina revandina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê Alpartî Behzad Dorsin û hevalê wî Nîdar Selîm rawestînek şermezarî saz kirin. Ev tiştê ku li mantiqê çê dibên rastî cihê û em tev wek hereka Kurdî li ser bisekinin, îdane û istinkar bikin. Ev karê ha ne karê kurdewariya. Me di nav Kurda de nedîtiye ticara xetfandin û kuştin. Me her xwe dîtiye Kurd miletekî aştiyê dixwaze, Kurd miletekî mafê demokratiyê dixwaze, Kurd wek heviyê dixwaze. Girtina Dorsin cihê rexnê bû ji hêla hemî hezran û bi taybet endamên partî. Em bi navê hevalê partî di rêxistina Şamê de em di vê pêşandana ha serxatirê heval Behzad Dorsin tev li vê de civiyane di roja hefta ji wendakirina wî em bîkarî şermezar dikin. Karekî ne ji axlaq û mebdea partiyên Kurdan e. Yekîtiya jinên Kurd li Şamê jî vê rawestînê hazir bûn û rexna xwe jî kirin li dijî karê revandina Dorsin û hevalê wî. Rawestana ev heft rojê me ye ji ber girtina mamosteyê me ê hatî revandin Behzad Dorsin. Ev şonê heftîkê em kar dikin bizanin û kî ew revandiya û ji ber çi ye û seraxwazan min û em bizanbin kengê derkevê mesîrê wê çi ye û li ku dike niha. Îro em li vir rawestana ji bo mamosta Behzad Dorsin daxwaza me em zanibin niha Kurdiye çawa diêviye û milletê Kurd tev da bûne destek û quwetek. Vî karê han merhetiyek mezin di civaka Kurdî de çêkir, tê zanîn ku beriya niha jî kesên din mîna çalakvan Azad Atilla hatin revandin. Ta anha nayê zanîn ku cihê wan ku dere û ne jî rewşa wan çi ye. مخابن إلو جلك رخصني كرد هنا إلو دا كارنا ند دا خدمتا قدي كاري قضيامة تكرر وخورنا ميزانا جنافنا دبن با كارحم واجي أم رحناتكن ناوی سروکاتیا انجمن محلیه شامی. مخابن ایرو مناطق ما جهه کرده به جهه شرق و کشتنه چل شیخ مقصود به چل دربیسیه به چل دیرگه به چه او کسی کتین خطفاندن وکینها یا قناغات تالی ما مستبهزات خطفاننا او جهه ایدانی و استنکاریاش قبل مدرسامه ام تف وک کرد سوی بسکنن ام کاربن دنگی خوا بلند بکن دیجی وا کسی کوه و رشید ناف کردات کن الجمع مخابنية كلكي دجوارا كو حوالين كاركر خباتكر هندوي ويش اورشا سوري ده هندوي بان بارتي مدى كوتين رباندن ناوی هر دو انجمانه گرکن دستی خودان سر دمیلی خواه نهیلن افخون بیرجاندن و طیبن جی گرتنا حوالی دلال بهزاد ناوی انجمان تف استنکارت کن اب عملی موشین گه ایرو روش قرطی کرداد کجین بطیبات ماموسا استاذ بهزاد دورسن فبالتالي إما روش أميرو بانك لكن هر دو انجمانا جب عقل ضمير وجدان دسي خدان سرحي خوا وجاني خوا لأنه إيرو خوينا خورتي كردات تم تسكرا ورده وقالك سباس